Partiya Dahatuya Çep û Keskan ango bi Kurdî Partiya Çep ya Kesk di 25 Sermawezê 2012 da hate damezrandin. Ev partî wek hevgireka Kongreya Demokratîk ya Gelan bû. Berî hilbijartinê dema doza girtina HDP'yê kete rojevê, HDP jî biryar da ku bi navê Partiya Çep ya Kesk têkeve hilbijartinê. Partiya Çep ya Kesk eva cara yekeme dikeve hilbijartinê. Hevberdevka vê partiyê Çîdem Kılıçgün Uçar li ser pirsgirêka Kurd êrişên ser Partiya Wan û geşedanên dawî ji dengê Amerîkayê re qise kir. Yeşil Sol Parti evet seçimlere ilk defa giriyor ama biz Partiya Çep ya Kesk evcara yekeme beşdar hilbijartinê dibe. Lê em hevgirê Partiya Demokratîk ya Gelan û Kongreya Demokratîk ya Gelanın. Ji ber girtina HDP ana em ê pêk ve beşdar hilbijartinê bibin. Arastî partiya me li ser mîratê demokrasiya ava bûye û tekoşînekî bêhempa dide. Li ber vê jî em gelek bihêzin. HDP di hilbijartina heftê Hezîranê 2015 da heştê parlamenter derxist bû. Di vê hilbijartinê da Partiya Çep ya Kesk gelo çend parlamenter kiriye armanc. en az 100 vekil dedik. Bunun da hani mücadelesini yürütüyoruz. Em di vê hilbijartinê de dibêjin herî kêm sed parlamenter û em di vî alî de jî tekoşînê didin. Di pêşiya me de bendav çêkirin. Lê me ev hemû bendav teqand. Lê îro em him di armanca xwe de û him jî di armanca civaka Tirkiyeyê bûn dengekî sereke. Bi hêzekî mezin em ê beşdarî parlamentoyê bibin. Pêvajiya çareserî li Tirkiye rewşeka taybet çêkiribû. Uçar gava li ser vê pêvajiyê disekine radigîne ku pirsgirêka Kurd li Tirkiye pirsgirêka herî serekê ye. İlk adım Türkiye'de Kürt sorunun varlığını kabul etmek. Armanca me yekem ev ku em hebûna pirsgirêka Kurd li Tirkiyeyê bidin pejirandin. Li Tirkiye heger rastseqîna Kurd rast neyê pênase kirin, pêka nîne ku tu tiştek pêş bikeve. Di dema AKP'de pêvajoya çareseriyê hate destpêkirin. Lê ev yek dîsa ji aliyê AKP ve hate qelebandin. Desilatiyê got me ev yek kiriye cemedankê. Lê me ev pêvajo hergav li qadin heştê adarê û newrozan de anî ziman. Em di kolanan de dibînin gel daxwaza pêvajoya çareseriyê dike. Partiya Çep ya Kesk ragihand ku ew ê hilbijartinê da piştgirî bidin Kemal Kılıçdaroğlu. Dekolînvan İbrahim Uslu vê piştgiriyê erênî dibîne û amacê dike ku ev yek wê destê opozisyonê bêtir qeyîm bike. HDP zaten kendi ittifakını kurdu. Güçlü bir ittifak yani %13. HDP bi navê Hevkariya Ket û Azadiyê îtifaqeka mezin çêkir. Ku ana jî ser navê Partiya Çep ya Kesk beşdarê hilbijartinê dibe. Bi dîtbar eşkerekirin û piştgirî didin Kemal Kılıçdaroğlu. Bi ya min ev geşedaneke girîng e û opozisyonê bêtir bihêz dike. Li Tirkiye dengdanên çardehê Gulanê li gorî hilbijartinên din bêtir girîng tê te diyar kirin. İttifaka Ked û Azadiyê bi taybet jî hevgirê vê îtifaqê Partiya Çep ya Kesk armanc kiriye ku bi hêzeka mezin here parlamentoyê û di çareseriya pirsgirêkan da bibe hêzeka girîng. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Ankara.